Şakiro dengbêjek navdar e. Bi taybetî li Bakurê Kurdistanê li hemû deveran tê naskirin. Şakiro di sala 1936 an de li Bakurê Kurdistanê li Eleşkirta Agiriyê hatiye dinê. Piştre mala wan diçe gundê Cemalwêrdiya Dûtaxê. Paşê malbata wî ji Cemalwêrdiyê koçê Qereyaziya Erzeromê dike. Dengê wî xwedî oktaveke bilind bû. Bi awazekî taybet û bêhempa stran digot. Şakiro jî Yek ji şagirtên dengbêj Resoyê Mihacir e. Reso jî şagirtê Evdalê Zeynkê ye. Şakiro bi piranî stranên Reso gotiye, lê gelek stranên wî bi xwe jî hene. Nêzîkî 65 bantên wî di nava Kurdan de belavkirî ne. Şakirê dengbêj ango Şakiro di sala 1996 an de li Tirkiyê li bajarê Îzmîrê diçe ser dilovaniya xwe.